Mariya Henne rojnamevaneke Suryanî ye ji televîzyona Soroyo hatiye ji Qamişlo hatiye tevlî vê formê bûye. Mariya Xan tu bi xêr hatî? Tewdî. Min hez dikir bi rastî bi Suryanî bi te re biaxivim lê ez fêm nakim nikarim pê biaxivim jî. Tu bi xwe Suryanî lê li ku derê ji dayik bûye tu? أول شيء تحياتي. Li destpêkê silav li we û hemû bînerên Rûdawê bin. أنا سريانية. Ez bi xwe Siryanî me, Mesîhiyeke Sûrî me. Li bajarê Qamişlo ji dayik bûme mezin bûme. Kurmancî hinekî fêm dikî? شوي piçek. Piçek. Yanî piçek çi qas mesela sedî çi qas? 50. 50 50 ji sedê. Ji sedî 50 Kurdî tê dikê ew ji sedî 50 jî. Baş e. Hûn hatine vê forma rojnamevanî li vê derê piraniya kesên beşdar bûne jin bûn. We behsa çi kir di vê formê de? طبعا منظمة آج الفرنسية. Bêguman saziya Ajil ya Fransî ev korbende rêk xist bi navnîşanê Dengê Jinanê Bêsinûr. Wekû ji navnîşanî derdikevît korbendeke taybet bi jinan e. Beriya niha li sala 2020 bi awayekî sade ev forume hate birêvebirin, bi awayê Zoom jî hate birêvebirin lê ev sale zêdetir tîşk li ser bû anku zêdetir giringî pê hate dan bi jinên Rojhilata Naverast û jinên navçeyên şer. Û di nava forumê de guh ji çîrokê çîrok û astengên jinên rojnamevan hate girtin. Gelek jinên rojnamevan li gelek navçeyên cîhanê tê de beşdar bûn li Yemenê, li Felestînê, li Sûriyê, li Iraqê ve. Anku derfetek bû bo me ku me hay ji çîrokên jine rojnamevanên din hebe yên ku li navçeyên şer, bo nimûne li Felestînê, li Yemenê, li cihên din kar dikin, her wisa yên li Sûriyê jî. Bo me cihekê balkêş bû, tişteke balkêş bû ku beşek korbendê anku forumê taybet bû bi Sûriyê. Anku ev hevdîtine bi rastî gelek baş bû. Hemû pêkhate di nav de beşdar bûn. Ez Krîstiyanî bûm, Kurdî, Ereb û Krîstiyaneke Dîmeşqê jî anku Şamê jî tê de beşdar bû. Anku gotûbêjên gelek ciwan hatine kirin û gelek balkêş bûn bi rastî. Piştî ku me korbend xilas kirî anku ew panêla ku me xilas kirî. Hemû jina rojnamevanên Iraqê û yên navçeyên din spasiya me kir çunku wan got me nedizanî kanê çi li Sûriyê çê dibe. Piştî ku em axivî têrwanîna wan hate guhertin. Kar dikî, di televîzyona Soroyo de kar dikî. Çi astengî li pêşiya wan we hene? Çi zehmetî li pêşiya we hene? Li mentiqa ku hûn lê kar dikin. Meselen li bak hûn dibêjin bakurê Rojhilatê Sûriyê em jê re dibêjin Rojavayê Kurdistanê. Hûn çi astengiyan dibînin? هلا الصراحة كصحافة سريانية. Bi rastî wek rojnamevaniya Siryanî bo me tişteke nû niye wekû gelek Siryanî Aşûrî em li cografya Mezopotamya anku welatê navbera her du rûbaran de nîştecihê ne. Rojnamevanî li destpêka destpêka dahênana nivîsandinê li dest me li def me dest pê kir. Ew dema ku name ji bal împratoran ve dihatine nivîsandin bo gel. Li wê demê ve ev tişt hebû lê nedihate nasîn wekû rojnamevanî. Lê piştî cengê êkem û duemê cîhanî gelek rojnamevanên wekû Aşûr Yûsif û Naûm Faîq li cem me derkeftin, wan hewl dan ku rojnameyan derbêxin, binivîsin. Lê mixabin ew wext wextek zehmet bû li û gelek komelkujî li dijî Aşûriyên Krîstiyan û li dijî Ermeniyan hatine kirin. Lewra jî ew bingehên rojnamevanî hatine jinavbirin û karên wan hatine tepeserkirin. Bo mawekî dirêj bû awî ma ve. Û piştre êkem rojname Zehîr Behre êkem rojnameya Siryanî bû hate derêxistin û li sala 1997 ew rojname hate derxistin. Bi rastî bo maweyekê zêde em li dûrî ragihandinê mayne. Vevekê ji astengên me bû wekû hemû pêkhateyan yên ku di navbera ku di nav Sûriyê de ne. Û yên ku li Rojhilata Naverast in, em êk ji wan pêkhateyan bûn yên ku hatine perawêzxistin û hewl dihate dan ku kultûrê wan bihête ji nav birin. Lewra jî em li rojnamevaniyê di dûr bûn. Televîzyona Soro li sala 2004ê hate ragihandin û destpêkirin û karûbarên Mezopotamyayê anku Iraq, Sûriya, Îran û Tirkiye û Îranê gelek di xirab bûn barodoxê wê û lewra û rojnamevaniya Siryanî nebû. Her kesî digot ku em Kiristiyan in anku xwe bi pêkhateyeke girêdayî bi kenîseyê ve girê dida. Em bêguman şanaz in bi nasnameya xwe Krîstiyanî lê nasnameya qewmî jî giring e ku em pê ser bilind bin. Niha rewşa we çi ye Mariyan? Mesela de de hûn niha li mentiqeyekê dimînin ku rêveberiya xwe ser wê mentiqê mentiqê kontrol dike wê wê navçeyê. Hûn azad in bi her awahî ku karê xwe yê rojnamegerî bikin? Televîzyona Soroyo di serdema rejêmê de tenê molet bi wê çendê hatibû dan ku weke televîzyoneke ayînî yan olî kar biket an ku tenê wêne û vîdeoyên kenîseyan pîşan bidet. Bi rastî ev e xinkandinek bû bo me. Piştî ku şoreş serketî li Sûriyê û yan ku piştî ku şoreşê dest pê kirî û rêveberiya xweser çêbû, Derfeteke zêdetir bo me çêbû û me mewdayê karkirina televîzyona xwe berfireh kir. Bernameyên zêdetir me hebûn li ser azadiya rojnamevanî û li ser rûmalkirina hemû kar û çalakiyên navçeyê li Bakurê Rojhelatê Sûriyê. Bi rastî azadiyeke zêdetir bo hemû pêkhateyan çêbû ji aliyê karûbarên ayînî û azadiya ayînî yên azadiya komelayetî derfeteke baştir bo me çêbû. Lewra jî di 14 salên derbasbûyî de me karî ku televîzyona xwe berev pêş ve bibeyn û me hindek leq hene li Iraq, Lubnanê û li Lubnanê jî nivîsîngeheke biçûk me heye ya televîzyona me. Û li hemû Ewropayê jî me nivîsîngeh hene û bihêztirîn liq piştî Swêdê li Sûriyê li Qamişlo. Aşûriyan hene li Rojavayê Kurdistanê? Belê. نحن كان عندنا مدارس حتى على اوقات النظام تەنانەت di serdemê rejîma pêşî de jî me dibistan hebûn lê zimanê Siryanî tenê weke waneyek dihate xwendin û Êk klas hebû di keftiyê de. Piştî ku desteya perwerdê hate pêkînan, nûke peyrew anku sîstemên nû yên xwendinê hatine danan û zêdetir giringî bi zimanê Siryanî dihête danan û li seranserî Rêveberiya Xweser anku Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi taybetî li Cizîrê ku zêdetir Siryan lê ne baştir zimanê Siryanî dihête xwendin. Soroyo çi ye bi kurtî? Soroyo. Mana Soroyo çi ye? Soroyo hiye el-esma el-cami'a le Soroyo navê kom yê Siryan e. Em hindek car dibînin Siryan li Kildan û Aşûr. Ev tiştekî xelet e çunku em yek gelîn û ser bi yek şaristanî ne. Lê ew siyasetên ku beriya niha li dijî me hatine hatine cêbicêkirin hewl dane ku van gelan ji hev cuda bikin. Siryan û Kildan û Marniyê û Mehelbiyê hemû ev pêkhate li jêr êk çetir dane ku pê dibêjin Soroyo anku Soroyo navê van hemûan e. Yanî Mehelmî Suryanî ne? Belê. Min nizanîbû. Bi rastî min nizanîbû Mehelmî Suryanî ne. Zor zor spas rojnamevana Suryanî Maria Hanna. Ji Qamişlo hatiye mîvana min î. Zor spas. Gelek spas.